Belê guhdar û bînarên Radyoya Bûre FM careke din ez ê di rêya bernameyeke nû re bibim mêvanê we. Ev bername jî bi navnîşana Serpêhatiyan e. Serpêhatî wê behsa gelek bûyer, çîrokên ku we nebihîstine. Yên ku bi gelek kesayet û malbat û êl û eşîran re çêbûne û ji deverekê heya devereke din belav bûne. Ew jî tên naskirin bi navê serpêhatî. Ev xeleka yekem e û her xelekek wê serpêhatiyek bi. Ez pêvî dikim li gel we rêzdar, guhdar û temaşevanan ku em sûdê ji van serpêhatiya bigirin. Xeleka me yê yekem serpêhatiya me di vê xelekê de bi navê Taya Bûnisra ye. Taya Bûnisra. Bûnisra navê çemekî li bakurê Kurdistanê ye, kê ji ava wî çemî vedixwar, zikê wa tilêr dibû û dinepixîn. Heger insan bana ew lawir bana. Lehenga vê çîroka me wê jî ji vê avê vexwariye û ka em ê lê guhdar bikin bê çi pê re çêbûye. Binêr Hemo, te îro jî ev keçik nebir cem textorê cihû. Ev çend şev in nahêle em razên. Hemo got, Ma ez ê bi çend perçe bim? Li pênc malên dostan geriyam kesî çerxîkek neda min. Û te dît min çû mala min çû mele jî anî lê xwend. Niviştek jê re çêkir. Lê bi Xwedê Zekiya piştî mele derket ji min re got ev mîrata te ya bû Nisra bêderman e. Lê piştre got textorek Frensawî li Qamişloyê heye. Kare vê êşê ji canê wê bikişîne. Weke tu mû ji mast bikişîne. Zekiya got, De baş e, ez di bextê te de sibe wê bibe ez ê pelkên xwe yê bûkaniyê yên zîvî bidim te. Pelika li Nisêbînê bifiroşe û dakevin bajarê Qamişloyê. Lê nebî nebî tu here mala birayê xwe rakeve. Malên dostan pir in ji ber ku ev sala pêncan yê şandiye ku em vê pepûkê nedin mêr. Û çend hatin ew xwestin lê ew dest vala vegerandin. Û ta îro ne deng û ne his ji wan nayê. Dibe ev keçik ji ber tehn û niçên hevalan nexweş ketiye. Hemo bîna wî derket. Dêmên wî vebûn. Xêzên ken li wan xuya kirin. Bi nermî ji Zekiya re got, Weke te ye. Derdê Hemo ew e ku here birayê xwe bibîne. Hemo Gavan û şivan û cîran hemû haydar kirin. Ku wê here biniya xeta Frensawî, nermê bibe ser textor. Û ji wan xwest ku li çêlek û bizna wî û zarokên wî guhdar bin. Hemo ji qîza xwe re got, Ez ê çekê biroqankî û pêlavek sor ji te re bikirim û helawa rîçal jî tê bixwe. Nermê wê şevê taya sar û germ ew girt. Şeqeşeqa diranê wê ye. Wek pelikê çilo dilerize. Bi şaşî dipeyive. Gelek gotinên beroçeqî dibêje. Û her dêya wê pê de dixeyide, dibêje bihêle bavê te razî. Hemo hinek gotinên çewt li ber guhê wî ketin, lê xwe nebihîstî dike. Wê diborîne ji xwe re dibêje têna tayê mejiyê wê li hev dixe. Beyanî bi seriyanê re bû xiripişta gundiyan, karwan kar kirin. Hemo nermê li kerekê siwar kir, kete nav karwanan û serberjêr bûn. Hemo bi meş daye tengala ker ta ku gihiştin bajarê Nisêbînê. Hemo keça xwe li dikana dostekî danî. Bi lez çû pelkên zîvî xurde kirin. Hinek helaw û nanê sûkê kirî anî li ber nermê danî. Hemo bi pirsê xwe gihande rêber. Qena zû derkevin bi niya xetê. Rêber jê re got, Bi tariyana sibehê, bi tariyana sibehê re hûn ê li rojavayî mizgefta Zênilabidîn bicivin. Ez ê bêm we derbas kim. Hemo hat dît ku dêmê nermê xwîn hatiye wan. Hinekî ew li nav dikana gerand, pêlavek jê re kirî, lewra rebenê xwas bû. Çûne mala hevalekî rakevin, boyî beyanî herin Qamişloyê, jinika xwediya malê xêrhatin di wan de da û wisa rûşûştî ji nermê re got, Xwedê bike tu di canî be. Nermê gelekî fihêt kir. Bersiva wê da got, Xwişkê ez bi taya Bûnisra ketime. Zikdilêrî bûme. Hemo ev hevpeyvîn jî bihîst lê kenê jinka xwediya malê û gotinê nermê Di bêhişiya tayê de bûne weke xewnên nexweş, di mejî de çûn û hatin lê zû zû ji hiş xwe avêtin û kete remanên çûna Qamişloyê. Û çawa wê birazîkê wî bêne pêşiya wî û wê wa himêz bike. Wê şevê şemê baş û xweş raza. Lê bavê wê xeweke nexweş kir. Berbanga sibehê hemû qîza xwe ji xew şiyar kir, çûne cihê civînê, rêber ew kirin rêz û birin pêş çavê leşkerê Tirko, jimartin û para wan pere dane wan, xeta Frensawî derbas kirin. Ketin nav malên bajarê Qamişloyê de. Çend kolanan geriyan, zû bi ser mala birayê xwe vebû. Lewra bihîstibû ku xelkên Qamişlo ji birayê wî re dibêjin Selîmê Simbêlsor. Piştî ji karê piştkêşiyê vedigere, diçû çayxanê, rûdinişt, kumê xwe xwar dikir û quretî dikirin. Hemo birazîkê xwe hembêz kir, jinbira wî Milê wî maç kir, birayê wî û kurê xwe yên mezin ji kar hatin, Gelek kêfxweş bûn, bi hev re keniyan, Hemo got birayê xwe, Vaye min bûka te Şemê aniye lê mixabir îro çend roj nexweş e. Ji dirûvê mirovan derketiye û ji min re gotine ku textorek xurt li vir heye, Jinbira wî gotina bûkê bihîst, agir ket can û cegerê wê. Û nema tebitî, di mejiyê xwe de li awa û vîlika geriya, piştî xwarina şîvê, Zeyno ji zilamê xwe re got, Binêr, binêr, Selîm! Qîza birayê te avisa, du canî ye, bi kêr me nayê. Dûvre xebîneta pera hûn bidin textoran keçik zik li ber dev e. Selîm pê re xeyidî û çend siqêf jê re gotin, di nav ciya de careke din Zeyno kire pinepin, pişta xwe da Selîm û tiştek di bin cilkê de nehişt. Bêbextiyek nema û li pepûka Şemê nekir. Sibehê Hemo ji Selîm re got da ku herin cem textor. Selîm got qîzik vaye baş e. Xwîn pê ve hatiye. Deka niha bihêle nîvro Zeyno çend pîrek li xwe civandin, dikine pistepist û yek cara dengê xwe bilind dikin. Erê Hemo li hindir di nav wîzwîza zarokên birayê xwe de ye, lê guhê xwe miç kirine lewra lepta jinbira xwe dibîne û weşeweş li ber guhê wî ketiye. Selîm hat malê, dît ku birayê wî Me'd te'l e. Reş xeniqî ye. Selîm ji Zeyno pirsî çi sedem e? Jinkê da mandelê ku jê bêguman e. Zeyno riya gotinê jê re vebû. Got Selîm min ji te re got keça birayê te ducanî. Ducanî ye te siqêf kirin min. Îro pîra Besê hat lê meyze kir bi mehna textoriyê û got ducan e. Xweş xuya ye, heger tu bawer neke jê bipirse. Û her berdewam kir, Ma birayê te hatiye rûreşiya jina xwe û kirêtiya xwe bixe dawa me de? Bela zû here çêtir e ku em li vê taxê bicirisin. Selîmê Simbêlsor di nav lepê Zeyno de stûxwar bû. Neçar birayê xwe Hemo derxist cihekî çep. Jê re got birayê min ji te tê veşartin lê ji Xwedê nayê veşartin. Û namûsa me yek e û tu dizane em ji êlek baş in. Û bi taybetî malbata me. Birayê min dibe Xwedê anîbe serê te û ji qenciya te be tu vê qîzikê li vî bajarî winda bike. Bavê ji ava bû Nisra û riya mala xwe bigire here. Ê me ê me jî Ne me dît û ne me bîna. Û ji te re çend qurûş li rêya xwe bide. Gava hineka ji te pirsî, tê bêje nexweşiya wê bêderman bû. Qey para wê di jiyanê de nemabû û mir. Selîm peyvên xwe kuta kirin. Çariyekê her du bêdeng man û pojinîn. Neçar e gelek wêne û gotin di ber çavê Hemo re û di hişê wî de çûn û hatin. Hêrz hatin Hemo, hinav bûne weke kila meşkê. Firnikên bêvla fereh bûn. Zingînî û gumînî kete guhê wî. Tu dibêje kevirê aşa di serê wî de digere. Rehên aniya wî bûne weke zilên dora çeman. Tiliyên wî qalind bûne weke qurman. Pişta wî rast bû, bûye weke dap. Çavên wî vebûn, beq bûn. Awirên wî tûj bûn, bûne weke awirên pilingan. Zimanê wî giran bû. Dengekî kûr û nizm ji devê wî derket û got, Tas hat û çingirî, çi rast û çi derew. Neçar e rê ji hemo re nema. Piştî nîvê şevê pepûka şemê kuşt. Di nav çewalekî de pêça avêt ser milê xwe û Selîmê simbêlsor daye tengala wî. Bûk nebirin cem textorê Frensawî lê birin avêtin gola Frensawî. Xatir ji hev xwestin û hemû berê xwe da Çiyayê Bagokê. Me çima ev serpêhatî ji we re xwend? Mixabin ji nezanî û xeşîmtiya ev tişt bi serê xwe û yê keçika bêguneh kirin. Heta xelekeke nû û serpêhatiyeke nûtir li bendî me bin û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.